شوینیم پایتختا دیدانینیم دیدانینیم پایتختا دیدانینیم دیدانینیم شمالا بردینه شمالا بردینه رادیو دنگی گل دنگی توی هاواتیا جنابندان و چانا رادیو دنگی گلدن باش گودار نیجه رو 5 هزیران 2024 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امین و چین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی اره براپویا نوبت رجل مرگی دو ماه بانگا بشتر بونا دانشینا هفشرداران هات کرن چالاکیا نوبت کو دوه بشev لتیج دست سرکنا وینا گل یا رجل مرگی دست بکر devam dike. Hevseruka gişte Dem Partiye Tülay Hatimoğulları Hevseruken DPP Çiğdem Kuluşkün Uçar u Keskin Bayındır u parlamenter de çalakia nöbet edecih girtin. Polisan ben tani serriyen serekeyen bajer u riya diçe şaredariye jih girtin. Hevseruka gişte İhade Hüseyin Küçük Balan Astengiyen polisan şer mezar gero gut nahelin em biçin qada çalakeji bina gel ba o heke be hukuki hatiye deste serkirin mexwes em veke şande heke biçin le nahelin em ve be cudahtiye kabul nakin u em banga xwe derketina li vila geldikin hatiyarkerin ku ve îrojî li cole mergeyê çalakên cur be cur hwerin kirin siyasetmedarên Kurd jî ragihand ku ev ê beşdarî danişîna hevşardara cole mergê Mehmet Sıdık Akış ya li dadgeya cezayê giran a cole mergê bibin Dem Partiya Cole Merge diyar kir ku evve îro li dema danişîna Mehmet Sıdık Akış te daxuyaneke girseyî bidin û banga li gel kir ku destekê bidin daxuyaniyê. Têpayîn ku îro hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan jî biçe Cole Merge. Civanên Geverê li dijî qayyum xwe pêşandan kirin li navenda Cole Mergê Geverê ciwan daketin kolanan û binçavkirina hevşaredarê Cole Mergê Mehmet Sıdık Akış û qayyumê danî şûnavî şermezar kirin. Ciwan li taxên Orman, Kışla, Dîze, Cumhuriyet û Yenî li hevkombûn û li kolanan agir vê xistin. Nöbet girtin ciwanan bi saatan li kolanan xwe pêşandan kirin. Polîsan jî bi bombeyên gazê fîşekên plastîk û ava şit êrişî ciwanan kirin. Ciwanan jî Kevir û fîşekên havayî xwe parastin xwe pêşandanan heta derengê şevê dewam kir. Ciwanan bênaber duruşun bers kirin li tevaya navçeyê xwe pêşandanên li dijî qayyum di roja duyemîn de berdewam dike. Belgodarên şandeya CHP jî çû Cole Mergê û gotin qayyum nehukukiye piştî ku hevşardarê Cole Mergê Mehmet Sıdık Akış hate bin çavkirin qayyum tayinî şaredarî hat kirin şandeya CHP ji Ankara'ya çû Cole Mergê Hevseruka giştê Dem Partiye Tülay Hatimoğulları Hevserukên DPP Çiğdem Kuluşkün Uçar Keskin Bayındır û endamên partiyê li avaya Dem Partiye şandeya CHP pêşwazî kirin. Tülay Hatimoğulları spasiya şandeyê kir û got em bi hev re dikarin xwedê li demokrasiyê derbikevin. Lehemberi zihniyeta ku mafê dengdayîn û hilbijartina aslan dike em dikarin bi ser bikevin. Ancak em bi hevgirtinê dikarin vê zihniyeta darbekar têk bibin. Berdevkê CHP Deniz Yücel ji axiviyê got em ji bo bertek nîşanê pêkarina qayyum bidin û piştgiriyê bidin Dem Partiyê em li verin. Em li gel herkesên ku bi neheqî û bêhukukiyê rûbirû dimînin re ne. Qayyum antidemokratik û neqanûnî ye. AKP hê jî bi zagonên ku di dema hewdana derbeya pazê yitirmeyê de derxist bu welayet birêve dibe. Desthilatdarî hîna xwediyê feraseteke ku ji serdema derbeyê sûd digire. Weke CHP em li her qadê hevgirtina xwe bidomînin. Şande ji bo hin hevdîtinan bike çû nava bajêr.
Gel şaredariye Kurdistan'ın nöbet edigerin ledici deste serkinar şaredariye Cöle Merge gel be endamın dem partiyere çalakya nöbet edane despekerin gel be duruşmayan zek nikarın men ravostinin lüpey şaredariyan nöbet edigerin. La amede lüpeyşe avaya şaredariye amede navçeyen rezam peyaz bajaranu sur u bismile çalakya nöbeti hatın despekerin. Hev şaredar revberinden parti u DPP'ye navent u navçeyan u geldi çalakya de cihgirtin. Polisanlı peyazı khwestin duruşmaya gel asteng bikin girseye gel biçepu kutiriliyan bertek nişani polisandan. Li serteji li ber avaya şaredariya bajer pankarta şaredari yermene emre nedin deste serkirne hate dalakandın. Hev şaredar Safiye Alagaş u Mehmet Kayısı parlamenter Sabahat Erdoğan Sarıtaş u geldi çalakya nöbeti de cihgirtin. Li şaredariya Mısırcı u ziyareteji çalakya nöbeti hatın despekirin. Li eliheji gel u revberinden parti u hev şaredar li peşe avaya şaredariye despe nöbeti kirin. Gel bir duruşmaya zah nikarın mer ravasirin nöbeti digirin. Dem Parti jiber tayin kirna qayyum li meclise çalaki li dardıqe koma partiya Dem Parti jiber tayin kirna qayyum esse şaredariyen Cöle Merge li meclise çalakya protestoyu peykanü despe nöbeti kirin. Koma Dem Parti jibule kolin kirna tayin kirna qayyum u ruxandının ve qayyum pek bine peşniya pırs da meclis u xwes kule pırsim bekirin. Parlamenteri Dem Partiye Cöle Merge vezir parlak derbare pe neriyetiyende akıbi parlamenteri Dem Partide yüzen bir nivisa şaredariyen mene eme destur nedin deste serkirne hildan u çalakya protesto ili meclise kirim. Didem çalakya parlamenterin Dem Partiye de AKP yan erişi parlamenterin Dem Partiye kirin u pankarten van girtin u avetin ardı. Parlamenterin Dem Partiye litici erişa parlamenterin AKP berkodan kirin u dınava van de şer derken dama parlamenterin Dem Partiye duruşmaya litici faşizme mil bimil bers kirin. Berteke navne teveji yeniledici faşizma kayyum zede dibin siyaset medar u revşenbirin İspanya, Svisre, Almanya, Hollanda'yı bin çavkine havşaredari Cöle Merge Mehmet Sıdık Akış u erktar kirin kayyum şermezar kirin. Raportörü Türkiye'ye yekiti Avrupa Nok Skans Amorgut ev kiriyar erişeke eşkere yaledici regezen demokratik u mpekirna iradeye gele. Ev kiriyar ya endamtiya Türkiye'ye yekitiya Avrupa juhole radike. Serüke koma dostaniya Türkiye, Almanya u endamı partiya kesk Mux Luxinjikut del bijartin endavide gele Cöle Merge namzet eden partiye veki şaredar hilbijart. Ev demokrasiye jikar durxistin jine demokrasiye. Emli gel Mehmet Sıdık Akış'ın emli gel hemu demokratiyen Türkiye'ne. Endama koma çepa parlamene Avrupa Özlem Alev Demirel Jigut Erdoğan carekeden rezli iradeye gele kurdu encamen hilbijartine negirt. Şaredari Cöle Merge'ye hilbijarti irucu vazife hade durxustin uluşun avi kayyum hade tayin kirin. Tive ev behukukiya devlete neyi kabul kirin. Endama partiya çepa keske Hollanda yalı parlamene Avrupa kati piri jigut Erdoğan baverdige kuhün denge xwebidin partiya avi demokrasi heye. Dume bere gele Cöle Merge şaredari Kurt Mehmet Sıdık Akış hilbijart. Girtin avi uşandına kayyum elişun avi ne demokrasiye. Partiya ekolojik açepa Svisre'ye basele peyamekta ugut İru hevşaredari Cöle Merge'ye hilbijarti hatbı çavkirin. Destilatari AKP MHP duhaze pergala destilatari bidare zore bidomine. Ev jibu hemu partiyen muhalefete jibu demokrasiye metirsiniye. Niviskar Anya Flas u Niviskar Martin Gilensper jiguten destilatariya Türk hevşaredari Kurtiye Cöle Merge Mehmet Sıdık Akış vazifeye girt uluşun ayu Valiye Erdoğan hattani. Ev siyasete antidemokratik bir şehir bijartinin 2019'dan Türkiye kiri bun pratike kiryarike faşizane unay kabul kirin. Dem Parti desteklikin. Gefen devleta Türk enliser hilbijartine Rojnava Zeki Bedran derbare erişen devleta Türk denir kandine kiriye u dibêje devleta Türk ve cariji
Jiber hilbijartin şaredariyên li Bakur û Rûşlatê Sûriye gefan duxe. Rojnavan Zeki Bedran pirsa hilbijartin şaredariyan çima li ser Tirkiye gef bin dike û wiha dewam dike. Li holê çek nîne, şer nîne, êrişek li ser cihêke nîne. Gel li van hereman bi salan xwe birêve dibe. Heremên ku di têkoşîna dijî Daişê de hatine rizgarkirin, ewlêkirin û karên xwe yên rojane meşandin. Ji van deveran êrişek li ser Tirkiye nîne. Piştî ku bi pêşengtiya Kurdan li dijî Daişê berxwedan hatkirin, rêveberiya Erdoğan ji vê yekê gelekî aciz bû. Dewleta Tirkiye bi gotina em ê nehêlin dewleteke terorê bê avakirin dikin û êrişan dikin. Ya balkêş ew e tu komên terorê heta îro li cîhanê li hilbijartin nekirine. Cîhan jî li hemberî gotinên Erdoğan û dewleta Tirk matmayî dimîne û dipirsîne. Li Bakur Rûşatê Sûriye civakên cuda bi hev re di nava aştiyê de dijîn gel û armanca Tirkiye çi ye? Bersiva wan pirsan ji wiha ye. Ya ku dewleta Tirk Erdoğan û Bahçeli dike nava tirsê rêveberiya xweser û demokrasiya gelane. Mejiyê wan bi jehrî bûye û demokrasî qebûl nakin. Her dem bahaneyeke dikin û dervê wan jî hebûna Kurdan e. Heta ku Kurd tune nebin wê ranawestin. Wê jî venaşêrin. Divê rêveberiya xweser saziyên wê partî vê dijminatî û van êrişan ji gelên cîhanê re vebêje. Divê gel jî tevlî hilbijartinê bibe û hilbijartin jî bibe bersiva van êrişan. Ji bo hilbijartinê demeke Kurd maye. Pêwîstî bi atmosfereke seferberî heye. Komiteya Kurda İtalya Serdana Partiya Demokrat kir daxwaza namzeta Parlamentoya Avrupaya Partiya Demokrat Emanuel Fion şandeya ji Komiteya Kurdistanya İtalya li Milanoyê çû Serdana Partiya Demokrat. Fian du hevdîtînê de axiviyê got cîhan li hemberî pirsgirêka Kurd bêdenge ev nayê qebûl kirin divê pirsgirêka Kurd bikeve rojava cîhanê de. Ez namzeta Partiya Demokratım hilbijartin jî wê de 8 û 9 Hezîranê de çêbibe. Eger ez werim hilbijartin ez ê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd û azadiya rêber Abdullah Öcalan têkoşînekê Kurd bikim. Finans herî dawî got ez miroveke cihû me malbata min di dema faşîzma Hitlerê de girtin û birin kampa Auschwitzê. Ji malbata min tenê bavê min nedo fiyanso rizgar bû û cardin hate İtalya. Ez dubare dikim ez dostê gelê Kurdim û têkoşîna gelê Kurd destek dikim. Şandeya Kurd Pirtûka Banka Kobanê ya karikatûrê navdar ye İtalya jî da fiyano. Şeş Iraqî ji kampa xwelê hatin derxistin rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rûşatê Sûriye derxistina penaberên dixwazin vegerin warên xwe dewam dike. Li gorî serjmariya dawî di kampa xwelê de 42,781 kesene ji wan 19,530 Iraqî û 16,779 Sûriyeyî ne her wa 6,461 kes biyanîne û 11 jî nasnameyê wan nediyar e. Di çarçoya hevkariya navbera rêveberiya kampa holê Komiteya Ewlehiyê Komiteya Koçberana Parlamentê Iraqê de 5 adin a penaberên Iraqê ji sedî heftih malbatan pêk de hatin derxistin û ber bi xaka Iraqê ve hatin şandin. Ev beşa siyemîne ku malbatên Iraqê ji kampa holê tên derxistin. Ev beş ji 556 jin zarok mêr û ciwanan di nava sed û heftih malbatan pêk tê de hatine kirin. Li Tiltemirê çil dönüm genim şewitî Komîteyên Awarte yên li bajarê Tiltemirê yên kantona Cizrê şewata li zeviya genim a li başûrê Rûşatê bajêr vemirandin. Li gorî agahiyên nûçegihanê herêmê dane Komîteya Awarte yên li Tiltemirê şewata li zeviya genim a li gundê Kon Etar a başûrê Rûşat bajêr vemirandine. Li gorî Komîteyên Awarte nêzî çil dönüm zeviya genim şewitiye. Zîver Şêrxwegut armanca me afirandina civakeke ekolojîk e endamê rêveberiya Komîteya Geziyên Kesk
زیوار شخوژ آنفر آخر و دیارکرک و سازی وان اینسیاتیفا گلریه و خود سپره هشمندیا اکولوژیا جواکی کوملی امد مجدار سال 2020 ده به چند کسان هات آواکرن و وقت تفگره که اکولوژیک لسر آسابا کروشات سوریه خو برخستن کرن مجبو بیرانا 5000 جنین کل شنگال جالی چتین دایشه و هاتن رواندون و انداکرن او ناو بجارتیه لوگویا کوملی جی کزیک او دارک زیتونه دارا زیتون سمبولا کسکاتی او آشتیه او لکردستان به تیبت آفرینا داگر کری بوار زیتون تناس کرن لوما سمبولا ما بوی آوائیه زیور شیخو گود ایرو هم لهرمن باکروشات سوریه هم لسرانسر اوروپا کومن خو بخش هنه اودوی واریده کار دکم تکیریه ما بسازیه جنگ پاره زین جهانی رژی هنه آرمانجا ما اوکو ام جواکی که اکولوژیک بافرینن جواک حسکرین اکولوژیانه لی اکولوژی جالی دستلاتاران و ته خراکرم پروژه ما بناوی دبستان اکولوژیک جواک اکولوژیک جارای کم سوریه و هرمن باکروشات سوریه دکوه مریه تیده ام هول ددن دبستان جی کمیتین اکولوژی آباد